Li bajarê Hesekê dikandarên ku tableyên dikanên xwe bi zimanê Kurdî nivîsandine dibêjin, zimanê me nasname û hebûna me ye û em ê biparêzin. Her wiha bang li hemû dikandaran kirin ku xwedî li zimanê xwe derkevin û tabloyên xwe bi Kurdî binivîsînin. Ji bo xwedîderketina li ziman û hebûna xwe, di demên dawî de nivîsandina tabloyan bi zimanê kurdî zêde dibin. Dikandarên bajarê Hesekê tabloyên dikanên xwe bi zimanê kurdî dinivîsînin. Malik Ehmed xwediyê kompaniya Rohîn li bajarê Hesekê diyar kir ku zimanê wan hebûna wan e û xwest ku her kes xwedî li zimanê xwe derkevin. Me wexta qarma xwe nî ji derve çêkir, me zimanê xwe nî kurdî destpêkê me xistê. Ji ber nasnama me Hebûna me ye. Yani ev çiqas sal xwestin vî zimanê hanê tune bikin nikarîbûn û niha ka çi zarokê me hebin çi xortê me hebin me giş jî fêrî zimanê kurdî kirin û ev zimanê hanê gerek tune nebe. Û ji xwe gelek pirs jî ji aliyê kesê din jî hatin got çima wen we giş bi kurdî daniye. Me got tiştek nabe yanî em di vî welatî de nin bi hevdûr jiyan dikin. Me jî nizanîbû erebî, me xwe de fêrî erebî kir, hûn jî bi fêrî kurdî bibin. Yanî ti mişkîle tune ye. Çilo me em ana ji we fêm dikin, hûn jî ji me fêm bikin. Yanî ew jî zimanek 60 70 milyon însan pê diaxivin, hûn jî biaxivin. Hemî mehelê me taybet kesên me nî kurd in û rabin zimanê kurdî têxin nav lafîtê xwe di, nav kertê xwe nî ê mehelata di. Wê zimanê xwe nî kurdî hebûnekê bidênê û lê xwedî derkevin. Her wiha xwediyê pêşangeha Şehîd Şervan Re'ed Mihemed jî dibêje ku zimanê kurdî ji bo me pir girîng e û hêviya me ew e ku her kes bi zimanê kurdî li kêleka zimanê erebî binivîsin. Taban bi navê kurdî danî ji ber zimanê me ye taban, nasnama me ye û hewiya me ye û seqafeta me ye luxeta me. Bi hêvî ji her kes xwedî mehel jî bijî navê mehela xwe bi kurdî deyn û him bi erebî jî deyn ti pirsgirê tune yanî. Projeya Kembera Erebî ku di sala 1973 an de ji aliyê rejîma Be'sê ya Sûriyê ve li parêzgeha Hesekê hat destpêkirin, hîn jî weke birîneke herî kûr û pirsgirêkeke hiqûqî û civakî ya Kurdan dimîne. Weke berdewamî ji hişmendiya Be'sê hikûmeta veguhêz jî hewl dide navê gund û bajarên Kurdan biguhere. Li hember vê yekê xelkên bajaran heta tabloyên dikanên xwe bi Kurdî dinivîsînin. Wecîh Ebdî, Nûçe TV, Hesekê.